جوانên Herêma Cizîrê ji bo şermezarkirina komplana navnetewî û azadiya rêbera Apo meşa dirêj ji bajarê Qamişlo heta dêrikê li dar dixe. Meşa dirêj wê dibin şiara demdema azadiyê ye em ê teqeser bikevin pêk bê. Ciwanên li Herêma Cizîrê wê meşa xwe dirêj dê di duê cotmehê ji bajarê Qamişlo bidin destpêkirin û wê heta çarê cotmehê bimeşin heta bajarê Dêrikê yê Rojavayê Kurdistanê. Meşa dirêj ber stadgeha Hêsemkuço a bajarê Qamişlo di saet 9 de dest pê dike. Em bank li hemû ciwan, jinên ciwan û gelê xwe yê welat parêz dikin ku ji bo şermezarkirina komploya bêbext a nehê cotmehê beşdarî meşa dirêj bibin.